Derçû serkeftiyên xweştiviyên pola 12. Em zanîn hîn du dil in û bi xem in bo pirkirina forma Zankoline. Mizgîniyê teyne hewe, du dilî û xemokiya we, lê geşepêdanê çareserî bo heye. Bo ez sale jî Rêkxirawa Geşepêdana Qutabiyên Kurdistanê bi pêşkeftitirîn sîstemê elektronî û bi stafekî timam û rahênan pê kirî û şaraza, baştirîn rêzbendiya kulîja û beşan pêşkêş diketin. Ezmûna pitir ji 15 salan ya geşepêdanê dê evî bi warî de dê harîkar bît ji bo hilbijartina beşê hewe divêt. Stafê rawêjkariyê projey, berev zanko, her êk ji beşan û giringiya beşan û paşeroja karî dê bo hewe dene diyar kirin. Bo pirkirina form û wergirtina rawêjê, seredana liqên rêkxirawa geşepêdanê bikin li ser çend bajêr û deverên Herêma Kurdistanê. Bo pitir peywendiya û zanyariyên zêdetir, peywendiyê van jimara bike.